Li Bakurê Kurdistanê li Amedê ji bo navçeyê Licê û Farqînê biryara qedexekirina derketina kolanan hate ragihandin. Her wiha navçeyên Pasûr û Pîranê jî wek herêmên serbazî hatin ragihandin. Hukuknaz amaje dikin ku biryarên bi vî rengî bi xwe re derhiqûqiyê jî tîne û mirovan mexdûr dike. Ev biryarên he ji bo gora hukuka navneteviya mafê mirovan re hemberê ve ye. Heger ev herêmên ewlehî tên îlankirin û derat jî mirovên nekarin biçin ser erdê xwe, milkê xwe ew pêşber dewletê dikarine dawê tazminatê jî vekine ji bo zararên xwe. Mafnas di derbarê biryarên bi vî rengî yên dewletê de bang li rayadaran kirin ku mafê wan nîne jiyana sivîlan bikin binê metirsiyê de ji ber ku rewşên wiha rê li ber qetliyamên sivîlan vedikin. Şu anda bu askeri güvenlik bölgeleri söz konusu. Kanuna heremên serbazî yên ewlekariyê di tîrmeha 2013 de hatiye guhertin û ev kanûn ji armanca xwe hatiye dûrxistin. Heremên serbazî tenê ji bo perwerde û tatbîqatan tên bikaranîn. Lê niha ji ber vê biryarê jiyana gelek mirovan di bin metirsiyê de ye. Düzenleme ile getirmişsin. Hukuknaz amaje dikin ku ragihandina herêmên serbazî û qedexekirina derketina kolanan dema rewşa awarte tîne bîra mirovan û tu kes bi vê rêbazê ser nakeve. Hukuknaz amaje dikin ku dewlet dikare ji bo ewlekariyê tedbîrên xwe bigire. Lê pêwîst e ku dema standina van tedbîran de pêwîst e jiyana mirovan û azadiyên mirovan berçava wêrin girtin. Mayrûksel, Rûdaw, Amed.